miro. Hemkê Tovî hunermend û helbestvanê mîrên Mîrgeha Amêdiyê bûye li serdemê Mîr Qubad Begê. Amajên cuda hene ji bo serdemê jiyankirina Hemkê Tovî. Dîrokê naqetiyê dibenik, ji bejn û bala te tên şel û şepik, destek binguhî û êk tizbî mûrik, te hatine kirin zordarî û rik, şanaziyê bi te dikin sinc û serdepik, biye awaza dev û bilîlê, hemik hey lolo, hemik hey lêlê. Dîrok nivîsa zêdetir ji çar pertûka li ser jiyan û hunerê Hemkê Tovî nivîsayne. Helbestvan Qadir Qaçax êk ji wan e ku 1851 beyt wekû dastanek li ser hunerê wî nivîsane. Çu jêder nînin ku ji dagîbûna wî çend e. Belê li serdemê Qubad Begê Duwê bî li Mîrgeha Amêdiyê ku ev mîrgeha li 1639 hatiye damezrandin. Serdemê Qubad Begê jî li 1851 bî. Li wî serdemiyê jiyay ku stranbêj û xweştiviyê Qubad Begê bî Hemik ku yek ji dahênerê strana Kurdî ye nexasime jik li devera Duhok û dewrober. Ew hatiye nivîsîn ji layê dîrok nivîsa ku Hemkê Tovî bi zarokîniya xwe yê kûr bûye lê li gor dîvçûna ku helbestvan Qadir Qaçax bo kirî dibêje Hemkê Tovî aşiqê sînema xwişka mîrî bûye lewra wekû sizadanekê ji layê mîrî ve çavê wî kûre diketin pişt re dihinêrî te zîndana Akrê heta ku li wêrê giyanê xwe ji dest detin. Eve kûre kiribit bes dest ji evîndariya sînemê bernedaye çiku evîndarekê bê beramber bî. Evîndariya berê ne ji tiya vê gavê bî ya bê beramber bî ne ya berjewendiyê bî. Navê wê Sînem. Ji hemku Sînem jî bîne du evîndar wekî çawa Mem û Zîn û Xec û Siyabend û Ferhad û Şirîn û Las û Xezala û gelek ji evîndarê dî ku yê li Kurdistanê jiyan. Hemka tu bi çavê serê xwe bibîne. Xût xwendkar behsî paşayî bîye. Tu li ser kursîka xwe rîne. Ev textê binefşok lê risiyayî ev xwe textekê zêrîn e. Helbestvan û folklornas Rêkêş Amêdî hûsa behsê jiyan kirina Hemkê Tuvî diketin lê amajên cudatir jî li ser vê nêrînê jî hene. Hemik dîf ez zanim ji gundê xelkê Zêbarî bû, xelkê gundê Şehê bû. Şehê gundekê berçav e ya ku bijin xelkek zanîn kalkîra Zêbarê dikevîtin. Hemik biçikotiyê xwe yê kûre bûye. Mirovê kûre jî rizqê wî li gunda gelekî bi zehmet bûye. Qesta bajêra kirî ku bi xwe rizqekî peyda ke. Taybet stran dengê Hemkê gelekî xweş bû. Hemkê dengbêj û helbestvan piraniya şeva li dîwana Mîr Qubad Begê bû. Jê re helbest û stran û mamku dastanên Kurdî digotin. Hemkê Tovî yan ku Heme Kurî hinde stran çêkirin êk ji mesela Sînem. Straneke here bi nav û deng bû ku hemik pê bi nav û deng keftî. Nalînkê dibîkê ev tişte hemî çikî dawetê di binemala mîrî, dawetê di maqîl û bila bîtin mirovê bi nav û dengê Amêdiyê bêy hemik nehatiye kirinê. Dastana Hemkê Tovî û jiyan kirina wî li serdemê Mîr Qubad Begê dibîte babetê êk ji stranê pês yên tîpa Duhok ya hunerî û zêdetir ji 30 hunermenda kar di wê stranê de kiriye. Niha jî wekû êk ji stranê here diyar li devera Behdîna guhdarî lê tête kirin. Helbet ev karê em pê rabûn û me kirî strana Hemkê Tovî ez ê rengvedaneke û em ê saxkirineke tiştekê dî bû rengvedaneke kevin ya dîrokê ya devera me û mirgeşîna berê ya ya menteqê careke dî me me hindek tişt nîkirine ve bo wî serdemî zivirte me di xelkê me bizanîtin ka berê çawa bû ev şairê me çawa bûn hozanvarê me çawa bûn çawa çi şikil xizmeta hunerê Kurdî dikir û folklorê Kurdî dikir. Hewşa mezin çenda xweş e û Leylayê. Piraniya hunermendên bernyasên deverê jî. Dê serdemê xwe de stran û helbestêt Hemkê Tovî gotine. Çûme kile kelale brazî. Di dîvçûnên dîroknivîsa de ya diyar nîne bûn û mirinêt Hemkê Tovî, lê ewa diyar e ku li serdemê Mîr Qubad Begê de jiyan kiriye û niha jî de peykerê wî li nav goristana Mîrêt Amêdiyê de heye. Goran Elî Rûdaw.